وزير دەرەوەی تورکیا هاکان فیدان دەبێژە مژارên YPG و تەکۆشتینا li dijî terorê û yekîtî û yekperçeya Sûriyê de helwesta me zelal e. Derbarê daxuyaniyên hin welatên Ewropî Hakan Fidan dibêje li cihekî ku Amerîka lê tune be eger ew bi xwe werin herêmê û hêza leşkerî bikar bînin bila em bibînin di vê mijarê de muxatabê me Amerîkayê ye. Em bi Emerîkiyan re diaxivin ne bi wan welatên ku li pey wê diçin rê. Di mijarên YPG û tekoşîna dijî terorê û yekîtî û yekparçeya Sûriyê de helwesta me zelal e. Çend welatên biçûkên Ewropayê ku dibin sîwana Amerîkayê de beşdarî dihin operasyonan de kirine, ez bawer nakim ku ew daxuyaniyên xwe ku li cihê xwe lê didin, ew siyaseta ku dişopînin niha ji bo wan, ne ji bo wan û ne ji bo herêmê sûdwer be. Li cihekî ku Amerîka lê tune be, eger ew bi xwe werin herêmê û hêza leşkerî bikar bînin, bila em bibînin. Lê em dizanin ku ev ne wisa ye. Bi eşkerî bêjim, em wan welatên li ber çavan nagirin ku bi bikaranîna hêza Amerîkayê û xweveşartina li pişt wê ji bo pêşxistina berjewendiyê xwe daxuyaniyên wisa didin. Di vê mijarê de muhatabê me Amerîka ye. Em bi Amerîkayê re diaxivin, ne bi wan welatên ku xwelpê wê vedişêrin.